Dem baş û xweş temaşevanên hêja hûn bi xêratin rêzê dersên me yên kurmancî. Mijara me ya îroyîn avaniya lêkeran e. Em ê îro bi hev re li lêkerên gerguhêz negerguhêz, lêbatî tebatî û li dançêkeriyê binêrin. Kerem bikin. Avaniya lêkeran. Avanî ew tiştek ku avasaziya lêkeran nîşan dide. Avaniya lêkeran li gorî kirde û bi reserê tê diyar kirin. Di lêkerên lebatî de kirde diyar e. Lê di lêkerên tebatî de kirde veşartiye. Li gorî bi reserê ji lêkerên gerguhêz ên negerguhêz û lêkerên dançêker derdikevin holê. Di zaravayê kurmancî de ji aliyê avaniyê ve lêker dibin sê beş. Yek gerguhêz negerguhêz. Di du lebatî tebatî, sisê dançêker. Lêkerên gerguhêz. Lêkerên ku bi reserên wan hene gerguhêzin. Di lêkerên gerguhêz de kirde bandora xwe li ser kes û tiştekî din dike. Ev lêker bersivê didin pirsên kî, kê û çiyê. Kî kê ji bo mirovan, çi jî ji bo giyanewêrên din tê bikaranîn. Mînak, ez bi zimanê xwe yê zikmakî perwerde dibînim. Kî dibîne? Ez. Bersiv dibe kirde. Ez çi dibînim? Perwerdehiyê. Ev jî dibe bi reser. Te şorbeşîr xwar. Kê xwar? Te. Çi xwar? Şorbeşîr. Şorbeşîr dibe bi reser. Lêkerên negerguhêz. Lêkerên ku bi reserê nagirin, lêkerên negerguhêzin. Ji ber ku bi reser nîne, bandora kirdeyê li ser kes û tiştekî çênabe. Di lêkerên negerguhêz de piştî ku mirov kirde dît, bersiva kî, kê û çi nîne. Mînak. Heval, rabûn. Kî rabûn? Heval. Kirde. Çi rabûn? Bersiv nîne. Melekê tawûs çû ser çarşema sor. Kî çû? Melekê tawûs. Kirde. Çi çû? Bersiv nîne. Lêkerên lebatî. Di lêkerên lebatî de kar ji aliyê kê ve tê kirin diyar e. Dema ku pirsên kî, kê û çiyê ji lêkerê tên pirsîn, ku bersiv hebe lêker lebatî. Ango di lêkerên lebatî de hevok li ser kirdeyê tê ava kirin. Ev lêker dibe ku gerguhêz bin, dibe ku negerguhêz bin. Mînak. Binefş ji dibistanê tê. Kî tê? Binefş. Awaza çiya fîlmek serdemê weşand. Kî weşand? Awaza çiya. Prometheus agir diyariyê mirovahiyê kir. Kî diyarî kir? Prometheus. Lêkerên tebatî. Di lêkerên tebatî de kar ji aliyê kê ve tê kirin ne diyar e. Di lêkerên lebatî de hevok li ser bi reserê tê ava kirin. Ango avaniya lêkerên tebatî ji lêkerên gerguhêz çê dibe. Avaniya tebatî bi alîkariya lêkera hatinê çê dibe. Lêkera hatinê li gorî dem û kesan tê kişandin û lêkera bingehîn jî her tim di forma raderîn de ye. Nîşe. Bi resera ku di hevoka lêkera tebatî de tê bikaranîn ji aliyê gotin, xwendin, hevoksaziyê ve dibe cîgirê kirdeyê. Lewre kirde kî be, çi be, ji me re nemereme. Ji ber ku nemerembûna kirdeyê ew bi awayekî veşartî tê bikaranîn. Merem di sazkirina hevoka lêkera tebatî de naskirina bi reserê ye. Bi vê boneyê bi reser di cihê kirdeyê de tê bikaranîn û dibe cîgirê wê. Lê belê bi resera wê lêkerê ji aliyê wateyê ve peyvîra bi reserê bi cih tîne û dibe bi reser. Lewre karê ku hatiye kirin, tê kirin û dê bê kirin li ser bi reserê ye. Mînak. Ez hatim hilbijartin. Tu hatî dûrkirin. Ew hat birîn. Ez tên perwerdekirin. Tu têyî vexwendin. Ew tê darvekirin. Ez ê bêm vexwendin. Tu dê bêyî vexwendin. Hesab hat dizîn. Hemû çêlek têne dotin, lê hemû xeber nayên gotin. Lêkerên dançêker. Dema ku yekî karek bi yekî din dabekirin, didekirin û bidekirin ve divî bi avaniya dançêker çê dibe. Avaniya dançêker bi alîkariya lêkera alîkar danê pekti. Lêkera danê li gorî dem û kesan tê kişandin û beriya lêkera bingehîn tê bikaranîn û lêkera bingehîn jî her tim di forma raderîn de ye. Mînak. Wî ez dam girtin. Min tu dayî berdan. Diya min çêlekê dide dotin. Rostemî hespê xwe da mal kirin. Belê temaşevanên hêja em gaştin dawiya bernameya xwe ya îroyîn. Heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Rovî li rê zivirî, rê li rovî zivirî. Bila zimanê me jî tim û tim li Kurdî bizivire. Dem baş.